Rodî ji dibistanê nû hatiye û yekser amadekarî dike ku biçe rahênana werzîşê. Ew ta nîvro dixwîne û piştî nîvro jî rahênanê dike. Rodî neh salî ye di pola çaran de dixwîne, lê êdî çampiyonê cîhanê ye. Meha borî li Portugalê di çampiyonê cîhanê ya Karate Do de wî medalyaya zêrîn wergirtiye û tîma wî jî bûye xwedî Kupa Cîhanê. Ava kupka min e. Wextê ez bûme çempiyon min re dan. Ava mîdalê Portugalê ye. Ez wextê bûme çempiyon min re dan. Sê cara cê dilof zêre î bronzekek. Ava jî mîdalê Kazaxstanê ye. Ra cê didana cê yekê ne cê sisyan e. Malbata Rodî mîna bi dehan hezar Kurdên Sovyetê penaber e. Kal û bavên wan nêzî sed sal berê ji Wanê reviyane Ermenistanê. Beriya 26 salan jî ji ber şerê Qerebaxê yê di navbeyna Ermenistan û Azerbaycanê de berê xwe dane çolên Qazaxistanê. Niha li paytext Astana dijîn. Bêguman di rewşa penaberî û xerîbiyê de serkeftina Rodî ku ji sê zarokên yê herê biçûk e, ji bo malbat şabûneke mezin û serbilindî bûye. Barê kir kurêm çû Portugalê. Êvarê saet 28 mehê saet du da trênîrê nivîsî kî bû çîmpiyonê dinê du liv mîdalê zêr, mîdaleke jî bronza. Em gelekî şa bûn kî şto kurê min gelekî serbilind bû. Bavê wana ciwan bûnê diçû sportê guleşê. Evana jî mîna bavê xwe sportê gelekî hez dikin. Yê mezin diçe sambo weke judo ye. Yê çûçik jî diçe karatê de saleke diçe karatê. Bêguman werzîş dîsîplînê dixwaze. Rodî jî tu caran rahênanê xwe îhmal nake. Lê dema ku divê xwendin û werzîş bi hev re bêne meşandin, alîkariya dê û bavan jî pêwîst dike. Bavê Rodî Barî Refo bi xwe di xortaniyê xwe de werzîşvan bûye, lê şampiyonî nebûye para wî. Lê vaye kurê wî êdî neh saliya xwe de xeyal û hêviyên bavê xwe jî pêk anîne. Tîma ku Rodî lê rahênanê dike ji zarokên ji şeş ta 11 salî pêk tê. Keç û kur bi hev re rahênanê dikin. Rahênar dibêje min zanîbû ku Rodî dê serkeftî be, lewra ji roja pêşin de wî her hewl dida ku li pêşî hemûyan be. Вот это чемпионат мира, официальный чемпионат мира по каратэ-до Шотокан. Di beşa komîteyê de an ku di pêşwaziya teka tek de Rûdî çar caran derket û cihê yekemîn bi dest xist. Xewnên wî gelek mezin in. Eger daxwaza wî wiha berdewam be, pêşeroja wî dê pir geş be. Bêguman em ê bi hev re kar bikin. Eger derfet hebe em ê dîsa beşdarî bikin û wê Rûdî dîsa bibe şampiyonê cîhanê. Vê gavê tîma Rodê amadekarî dike ku beşdariya Şampiyonê Cîhanê ya sala 2019 bike. Ji bo vê yekê pêwîst e Rodê û çend kesên ji tîma wî di hemû pêşbaziyên Qazaxistanê de serkeftî bin. Lewma jî tevaya tîm her roj herî kêm sê demjimêr rahênanê dikin. Rahênan dibêje ji bo ku mirov bikaribe bibe şampiyon tenê daxwaz têrê dike û Rodî jî daxwaza wî gelek bilind e. Her wiha daxwazeke din ê herî bilind jî heye ew dixwaze bibe şampiyona Olîmpiyadê û tê de ala Kurdistanê rabike. Kamî Şedadî, Rûdaw, Astana.